گوندê Berşaya gundek Kurdiyê li parêzgeha Helebê devera Babê melbenda Qebasîn dûrî Babê ji hêla Bakur 15 kîlometr, dûrî Qebasînê 6 kîlometr, ji hêla wê başûr gundê Kenderiyê ye û ji hêla Rojhilat gundê Olaşlî, ji hêla Rojava gundê Zemkê ye û ji hêla Bakur gundê Erebwêran. Neşteciyê gund nêzî 1500 kesî ne. Bi ser vî gundî jî bexçê Sincar heye. Zimanê Kurdî dipeyivin ji êla Qeregê çin. Mervantiya wan bi Kurdê Mûşêr hene li Bakurê Kurdistanê. Ew ji beşê Reşawîn in. Malbatek Ereb tenê di gundê heye ji êla Mewaliyê zimanê Erebî û Kurdî dipeyivin. Kesên gund navdar in bi çandiniya Genim û Ceh û Nîsk û Kemûn û panavnî jî hene ji bo çandina darên Zeytûna û çandina Şênkayê yê Havînî. Hin ji neşteciyê gund dwarê kolandina bîra dikar dikin û xwedîkirina dewara û pez û çêleka. Ev gund mîna gundê din ew jî aram nema di vê krîza Sûrî de pêtirî carekê hatin koçberkirin. Nifşê xorta anha li Lîbyanê, li Cezayirê, li Ewropayê. Ev agahî gihîştin me ji hêla birêz Mihemed Umar el Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.